Belê guhdarên xweştivî li radyoya Selam li ser pêla 94.3 her wekî ya xuya ye îro jî roja çarşembî ye wekî her çarşem doktorên pispor digel me dane bo wê çendê ku bersiva we bidin derbarey pirsyarên hatîne kirdin li ser vayrosa koronayê û ji bo vê heftiyê Doktor Hîşam Yûsif mamostayê zanîngehê û rawêjkarê nexweşiyê mîkrobî û sîstemê bergiriyê dê digel me dabî da ku bersiva pisyarên we bidetin û yek bibêjîn ji wan pisyarên ku hatiye kirdin ew e ku bibêjîn hikûmeta Iraqê ji bo cejna qurbanê qedexeya hatinûçûnê ragihandiye û li Herêma Kurdistanê jî hêjta hîç biryarên fermî nîne. Em li Doktor Hîşamî bipirsîn pêdiviya li Herêma Kurdistanê jî qedexe bihêt ragihandin yan jî çi tiştek baş e bihêt kirdin Doktor Hîşam? Bi rastî pirsyarekî cihê xwe de ye. Em ji bîr nekîn li Kurdistanê gelek cara ji destpêkê vê petayê korona ewe derketî li destpêka sala 2020 heta nûke û her wesa li Iraqê eve çend cara ev qedexe hate kirinê çi qedexa giştî bit, çi qedexa cizî bit, çi qedexa menatiqî bit an cihcihî bitin. Ez wesa dibînim ev qedexa henê çê bitin mifayek hebit bes mifayekî baş diyar nebîye ne li Iraqê û ne li Kurdistanê. Bi taybet wez'ê xelkê yê aloz e. Em pêtivîye li vê dirkê bê em xelkê xwe perwerde bikîn. Noka petaya korona li Iraqê û li Herêmê Kurdistanê bi şêwekî metirsî bi tundî yê belave dibitin. Noka rêgarê serekî bi dijî vê petayê bi tinê em civak xwe parêzîn. Parêztin karînana demamika an maska, karînana lapka. Wextî em ji mal derkevîn ser asteyê cîhanê hemiyê heta noke eve rênmayên serekî ne. Gelek dewleta piştî ku jimara tûşbûan kêm bûye û qedexe rakirî û teqrîben piç piçe rêk bî asayî em me dît nûke bi taybet li Fransa, li Brîtanya û li Amerîka heta nûke yê bi şêwekî metirsî belavet bikin. Lewra em dibêjin li cîhanê hemî û li Kurdistanê û li Iraqê divê xelkê me bizanit petayê korona metirsîdar e, yê belav e, yê li hemî bajêrên Kurdistanê yê teng, yê li hemî kolanê Kurdistanê yê teng. Ev qedexa çûn û hatinê çêdibit mifayekî hebit bes mifayekî kêm e eger piştî qedexê xelkê me van rênmayên xwe paristinê nekin. Û Doktor Hîşam yekê dî ji welatiya dibêje ev dermanê Rûsiye vê ji Iraqê û Herêma Kurdistanê jî bi taybetî hatiye bilavkirin ku mifayên wê hene. Dixwazîtin bizanîtin mifayê wê çi ne? Aya mifayê giring hene ev dermanê Rûsiye vê êdî li Iraqê û li Herêma Kurdistanê ji hatiye pesendkirin ku mifayên wê hene. Yek ji welatiyan dixwaze û dipirse bizane kanê mifayê vî dermaneyê çi ne ji bo nexweşê di vayrosa koronayê. Bel. Heta nûke çi derman ser astê cîhanî nîne ku mifayeka 50 sedê jî bo nexweşiyê di koronayê hatiye pesendkirin. Bes yek derman heta nûke ew jî ji hindek cihê tenduristî yê Ewropî û ji Emrîkî hatine pesendkirin ew jî Remdesivir e. Ema ev dermanê henê ev ê dijnê Rûsî ku xelat e ne dermanê Rûsî ye. Ev dermanê henê li 2014 li Çaponê yê hatî bikar înan dijê petayê influenza. Destpêkê vê petayê li 2020 Sînê bikar îna, Çaponê bikar îna, li heyva sê Îtalya bikar îna, heyva çar Rûs Amerîka bi kar îna û li dimahîka heyva pênc Rûsya bi kar îna. Rûsya dît bi zêdebîna hezaran kesê tûşbûyê di korona dît ku rêja mirinên li wan kêm e. Ewan ev dermane bi kar tîna. Got çê bikin ev dermane vê kartekirinê dikin. Fe dest pê kirin bi tûjînekî biçîk dîtin mifayekî hey. Bes ev tûjînê biçîk seraserê cîhanê mifa nîne. Kes pesend nakin. Ne Cîhana tenduristî an em dibêjin Menazama Seha Alemî û ne ya Amerîkî û ne ya Amerîkî pesend nekin. Feradî wan çi kirin û ke tûjîneka mestirê çê dikin. Encamê di vê tûjînê li dimahîka heyva 12 li salê dê derkevitin. Bes ewana propagandek bo vî dermanî kir. Yek ji van dewleta Iraqê xwe avêtê û ev dermane îna. Belê ev dermane he tête bikar înanê bo hindek haletêd Covid 19 evêd sivik, evêd destpêkê ne evêd bin çavdiriya çir be. Dîtin hindek kesa mifayê vê înin û li Kurdistanê nûke tête bikar înan û heta ji berî du rojeka Me peywendiyek hebî ji hindek bispora dîtin ku hîç mifa nîne. Belê em nabêjin mifa nîne. Hêj yê berdewam e li ber bin destê hindek rawîjkara ve yê li dîfit çênkadê çend mifay hebin. Ema mifayekî serekî û ke em bêjin dermanekî sihrî bi bo van bo van haletên koronayê tiştê wesa nîne. Belê. Û Doktor Hîşam yekê dî ji welatiya dibêje ku Wek diyar bibêjîn firokexaneyên Iraqê dubare dest bi geştê xwe kirin û li Herêma Kurdistanê jî amadekarî dihêt kirdin ku ji destpêka manga heşt êdî bi şiklekê fermî geştên firokexanî li Firokexaneya Nêvdewletî Hewlêrê û Silêmaniyê dest pê bikin. Nesîhêt we, amojgariyêt we ji bo geştyaran bi taybet çi ne doktor? Belê, jiyan lezna dizvirit asayî. Heta korona naçe. Salek dî, du sal dî heta vaksîn derkevit. Heta vaksîn jî derkevit, salekê dê kişt da vaksîn bigehte min û te û gehte hewlatiyek me. Bel vê birkê jiyan lazime asayî bibitin. Lazime firokexane bêne vekirin, xelk biçin bo nexweşiya û bo hindek peywendiyên giring an bo hindek şûlêt xwe yê yê giring pê bikin. Bel vê birkê divê sistemek hebitin. Ev kesên geştiyar, ev ê ji Herêma Kurdistanê derkevin, An ev ê bêne Herêma Kurdistanê hindek fehz bi wan bêne kirinê, ji berî taybet ji berî destpêkê geşta wan ev du rojeka bizanin ka ev ê tenê helgirê vayrûsî ne an ne helgirê vayrûsî ne. Bes bêt raporteke gel wan hebitin wextê biçine firokexanê an biçin wê dewletê ev raporta pesendkirinê ev ê dibêjinê pasporta bergirî. Dibêjinê hebitin danîşa biditin ku helgirê vayrûsê nîne an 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 bergiriya vayrûsî heye. Êk ji her du xwe îma helgirê vayrûsî an ku nebiye nexweş nebiye an yê nexweş bî bes bergiriyê bû çêbî. Eve du xalê serekî ne. Her wesa ew kesê wextî têne Herêma Kurdistanê ewan jî divêt ev tişte hebitin. Ew kesê bêne Herêma Kurdistanê de eger çi raport li gel wan nebit divêt ev têste bi wan bêne kirinê û piştî van têsta biçine heseb nûke rênmayê bî li mala xwe bêne gerentîkirin piştî du roja sê roja peywendî bi wan bête kirinê ka wan tiştek heye tiştek nîne eve rênmayên nîne û eve lezme dest pê bikin û hemî cîhan bête vekirin bes li bin rênmaya van rênmayê tenduristî bikin. Belê. Doktor wekî dawî pirsyar hindek ji welatiyan ji bo me nivîsandiye ku beriya maweyekî yek du heftiyeka çend nûçeyek belav bûn ji medyayên Iraqê ku amaje bi wê çendê didikin hikûmeta Iraqê ragihandiye ku ji dawiya îsal vaksînek wê ya Emrîkayê wê bigehîte Iraqê û li ser hesaba hikûmeta Iraqê dê ji bo welatiyan bihête bikarînan bi şiklekê giştî êxbarêt derbarey vaksînê çi hene doktor? Ev ta çend rast e û êxbarên dî jî çi hene? Vaksîn nêzîkî 162 senterê cîhanî yê ser vaksînê şûl dikin. Herê çiwanê dikehişmîne qonaxek qonaxekê. Em her vaksînekê sê qonaxê teyên bijinê trayela êkê û ya duwê û ya siyê. Ew vaksîne dikehiştîne qonaxa siyê yê dimayikê bi taybet nêzîktirîn vaksîn bo cîhanê vaksîna Oxford e, Camea Oxford ya Brîtanî ye û her wesa vaksînekî Sînî ye û her wesa vaksînekî şerîket Modern e li Wilayetê Yekgirtûyê Emrîka ye. Bes ev vaksînê henê Ez ê bînim yê geşbîntirîn vaksîn bo cîhanê yê Oxfordê ye çê bitin destpêka heyva neh de encamê tu yê cimahîkê yê dilxweşker vebin û çê bitin heyva dozdeh de bête destpêkirin belavekirin bes ev vaksîne yê hatî kirînê ji gelek dewleta parêz gelek giringê tê dayn bes wa diyar teknolojiya çêkirina vî vaksînî ev vaksîne he dê bi şêwekî zor zor ête belavekirin û îhtîmal e bihayekî kêm bitin, eger hikûmet jî nekiritin, hevwelatî diçêtin bikiritin û werbigirtin. Se pêtivî ye eger derket hikûmeta me ya Iraqê û li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê cihê xwe bigirtin û vê vaksînê peyda bikiritin û bikiritin da bo xelkê xwe belave bikit û bête bikarîna. Belê Doktor Hîşam Yûsif mamostayê zanîngehê û rawêjkarê nexweşiyên mîkrobî û sîstema bergiriya leş gelek spas bo van zanyariyên giring Doktor. Ser çava xêr û silamet bi xêr hatin.